Prensîpa sî, Tobekirina rastîn. Ji bo ku em jiyana herheyî bijeribînin û ji mirina herheyî dûr bikevin, divê em hemî ji gunehên xwe tobe bikin û diyariya Xwedê ya xilasiyê qebûl bikin. Çavkaniya vê prensîpê gotinên rastrast yên ku ji hêla Cesûsa ve hatî gotin, dema ku ew hilkişiya Oreşelîmê ye. Di heman demê de ew tiştek ku tevahiya peymana nû tekez dike, ku prensîpa tobekirinê rastîn e. Mizgîniya Lûqa 13 de bûyerên pir girîng tomar dike û behsa şiroveyên Îsa yên li ser wan dike. Mizgîniya Lûqa 13, yek pênc Tobe bikin an ne hûn ê hilak bibin. Di wê demê de mirovek li wir li ser jelîlên ku Pîlatos xwîna wan bi goriyên wan tevlîhev kiribû, jê re digotin. Îsa bersîva wan da û got, Ma hûn difikirin ku ev jelîliyan ji hemû jelîliyan gunehkartir bûn ji ber ku ev êş kişandin? Na, ez ji we re dibêjim, belê, heta ku hûn tobe nekin, hûn ê hemû ji bi vî awayî helak bibin. An ew 18 yên ku birça Sîlom ket ser wan û ew kuştin. Ma hûn guman dikin ku ev ji hemû mirovên ku li Oreşelîmê rûdinin sûcdartir in? Herdu. Ez ji we re dibêjim, belê, heta ku hûn tobe nekin, hûn ê hemû ji bi vî awayî helak bibin. Û Pîlatos, ew eynî Pîlatos e ku Îsa teslîmî xaçkirinê kir û ev yek ji me re di derbarê jewherê wî de ji ber ku. Û Pîlatos, ew eynî Pîlatos e ku Îsa teslîmî xaçkirinê kir û ev yek ji me re di derbarê jewherê wî ji ber ku hovîtî de jiyana wî de hebû. Gava ku wî çîroka Jelîlyan bihîst bersîv da. Ma hûn difikirên ku ev Jelîlyan jî hemû Jelîlyan gunehkartir bûn ji ber ku bi vî awayî êş kişandin? Hestê giştî ev bû ku xirabî tê serê xiraban, ji ber vê yekê wan fêm kir ku Jelîlyan xirab in. Ji ber vê yekê Îsa ji wan re got, Na, ramanê veguherand mînakekî giyanî. Paşê behsa bûyerekê din kir û got, An jî ew hejdeyên ku birja Sîloan bi ser wan de ket û ew kuştin, ev tesaduf bû, ne hukmedarîk bû xirab û zalim ku ew kuştin. Birça Selûmê ket û mirov mirin, lema jî Îsa ji wan pirsî, Ma hûn difikirin ku ev ji hemû kesên ku li Oreşelîmê dijiyan sûcdatir in? Wan hîn jî difikirîn ku xirabî tê serê xiraban û ku ev ne tesaduf e, belkî dîwana Xwedê ya li ser wan e. Îsa bersîva pirsan da û got, Na, ez ji we re dibêjim, belê, heta ku hûn tobe nekin, hûn ê hemû ji bi vî awayî helak bibin. Mijara Îsa tobe û xilasî ye. Pêdivî ye ku tobe û têkiliya wê ya bi xilasiyê re were zanîn. Tobekirina ku bi xilasbûnê re tê vê wetayê ku mirov di derheqê Xudan Cesûsa Mesîh de fikra xwe biguhûzînê û bi wî wekî xilaskarekî kesanê bawer bike. Îsa ji tiştê ku Pawlos di Romayî sisê û 22 de diyar kir, diyariya Xwedê Romayî sê 23 de zanîbû. Hemûan guneh kir û ji romata Xwedê bêpar man. Romayî şeş û 23 Çimkî heqê gunehê mirin e, lê diyariya Xwedê jiyana her heyî bi Xudan me Mesîh Îsa ye. Rewşa me ferq nake, em hemî hewceyê xilaskarek in, ji ber vê yekê wî di şeş û 22 ya de got ku Xwedê jiyana herheyî dide û gava ku em bi Mesîh bawer dikin, em bi Xwedê re aştî di Romayî pênc yek de rastdarkirina bi baweriyê. Ji ber ku em bi bawerî bi saya Xudanê me Îsa Mesîh bi Xwedê re aştiyê me heye. Dema ku em li ser tobê, xilasiyê û baweriyê diaxivin, ev tê vê watayê ku ramana me ya li ser Cesûsa Mesîh û yê ku wî wekî Xudan û Xilaskarek kesanê qebûl dike, biguhezîne. Watayê tobe, tobe û baweriya bi Îsa bi hev re reveçûna ev e. Di vê nivîsarê de Îsa bi taybetiyê ji gelê Îsraîl re dipeyivî jî, ji ber ku ew li pey wî diçûn û hemû şandiyan Jêhû bûn û 99 ji şagirtan wî yên ji Jelîlê Jêhû bûn û dibe ku ew di biçûkekî biçûk de bû. Hên dikahiyena Jêhû wan û dema ku wî mînaka dara hêjîrê ya xeber bi kar anî, bi rastî ez bi zarokên Îsraîl re dipeyivim. Mizgîniya Lûqa 13 ayeta şeş heta niha. Dara hejîrê ya bêber. û wî ev mesela got, Mirovekî dara hejîrê li rêzê xwe çandîbû û hat li fêkî jê geriya lê nedît, ji joktar re va sê sal in ez li fêkiyê vê dara hejîrê digerim û min nedî. Bibire, çima betal bibe û erd jî. Û wî bersîv da û jê re got, Ya Xudan, Îsa jî bihêle heta ku ez li dora wê bikolim û têxim gomê ger fêkî bide, heq e ne, bûnê paşî jî bikin. Îsa behsa sê sal kir çimkî sê sal bû ku ew hîn dikir û diçû Oreşelîmê û gelê wî ew red dikir. Dîsa bêkar dibe. Wî lê vegerand û got, Ya Xudan, Îsal ji dibê ji ber de, da ku dor û dora wê bikule û texê gomê. Eger fêkî bide, eger na tu yê paşê jê bikî. Mîna ku wî digot ka em cih bidin wan, ev bêhnferehiya Xwedê ye, heta ku ez li dora wê bikulim û gomê bixim. Ger fêkî bide, heq e na. Piştî ku ez jê bikim. Pir hesan e ku mirov fêm bike ga ev tişt bi taybetî bi cihûwan re çi têkeliyek heye ji ber ku dar sembola Xwedêyê wan e. Û Îsa got, Wan tobe nekir, werin em zêdetir wext bidin wan. Ev me vedigerê peyama Yuhennayê Îmadkar di Mizgîniya Lûqa de di destpêkê de dema ku Îsa ji gelê Îsraîl re ragihand, Mizgîniya Lûqa sisê ayet heft û neh. Nameya Yohenna ji bo ku hûn bi wî îmad bibin, hey nîfşa berbiyan kê hûn hişyar kirin ku hûn ji ber xezeba ku bê birevin, fêkiyên layiqî tobeyê bidin. Û di nav xwe de nebêjin, Bavê me Îbrahîm heye, çimkî ez ji we re dibêjim, Xwedê dikarê ji van keviran ji Îbrahîm re zarokan rake. Û niha ax li ser koka darê ye hati danîn. Ji ber vê yekê her dara ku berê qenc nadê tê jêkirin û tê avêtin nav êgir. Îsa bi bengehên ji cihûwan re got, Guh bidin fêkiyên ku hêjayî tobekirinê ne. Gotinên Yuhenna ji bo nivîsara Lûqa piştî sê salan bengeha bengehîn û li ser dara hêjîrê tune. Belkî ev mesele ji bo bav û kure mizgîniyek e, wekî ku Îsa got, Em fersendê bidin wan û bi sebir li bendê bin. Fikra ku em li vir tekez dikin ew e ku di encama tobeya rasteqîn de fêkî derneketiye ji ber ku eger di çarçovaya heqîqetê û baweriya de bûye dê fêkî bidaye. Ev yek me dike berpirsek ku em bihêzirin û bersîv bidin, her çend miletê Îsraîl di çîroka Încîlê de di Ahîda Kevin de û Nû de navdar e. Îro divê bala me ya bingehîn çi be? Peymana Kevin çi ye? Çîroka gelê Xwedê û amedkirina Mesîh. Gava ku Îsa hat mirovên pêşîn kî bûn ku wî mizgînî da? Gelê Jêhû, lê di heman demê de divê em îro di serî de li ser çi bisekinin? Divê em li ser komîsyona mezin bisekinin û peyama mizgînê jî ji hemû mirovan re ragihînin. Li gor kitêba Karên Şandiyan hûn ê pêşî li Oreşelîmê, paşê li Cihûstanê, paşê li Samaryayê û heta dawiya dinyayê bibin şahîd. Yuhenna bi kurtî ev fikir di mizgîniya Yuhenna Yek duwezdan de nîşan da û got, Mizgîniya Yuhenne yek 11 heya 15 tobeya rastiyên jiyanê didê hemûan. Ew hat ba yên xwe li yên wî û qebûl nekirin, lê yên ku qebûl kirin wî mavê wan da ku bibin zarokên Xwedê. Yanî ji yên ku baweriya bi navê wî tînin, yên ku ne ji xwînê, ne ji daxwaza bedenê û ne jî ji daxwaza mirovan lê ji Xwedê çêbûne. Û peyv bû beden û di nav me de rûnişt û me rûmeta wî, rûmeta ku ji bav yekta ye, bi kerem û rastiyê tije dît. Yuhenna şahîdiya wî kir û gazî kir û got, Yê ku min li ser wî got, yê ku li pey min tê, beriya min ew e, çimkî ew beriya min bû. Wan ew wek milet red kirin, ne wek gel, ji ber ku ji vîna yekem ji 3000 cihûwên ku bawer dikirin, pêk dihat, lê ji wan wek milet ew red kirin û yên ku bawerî bi wî anîn, Cihû û miletên din bûn zarokên Xwedê. Ev girêngiya zayîna jor yê ku Îsa ji Nîqodîmos re got û Yuhenna jî di destpêka mizgîniyê xwe de got. Li ser mijara tobekirinê divê em li gorî berdewamiyê bifikirin. Ger kesek hebe ku di malek xiristiyan de mezin bûye, lê wî dijî mizgîniya Cesûsa serî hilda, piştî vê yekê wî fikira xwe guhirt û biryar da ku li pey Îsa herê cudahî diyar e. An jî em bibêjin ku hûn ji xeynê xiristiyanitiyê dinekî din diperjirînin û kesek hat ba we û got, Îsa Mesîh rê û rastiyê jiyanê ye. Di vê rewşê de divê hûn biryarek bidin û biguherînin. Hûn ê di derbarê baweriya xwe ya yekem de fikra xwe biguherînin û li ser cesûsa bisekinin. Ji vê re tobe jî tê gotin. Ji wan bi tevahî Îsa Mesîh red kirin, lê yên ku tobe kirin û fikra ku Îsa Mesîh qebûl kirin û ramana xwe guherand, di jiyana wan de bi tobeyê rast û fêkiyek hebû, wataya berdewamiya poşmaniyê di pêvajoya ku mirov li gor paşxanê de û bengeha xwe, nêrîn û ramana xwe diguhurîne ev e. Xwedê gazî me kir ku em bala xwe bidin ser Îsa Mesîh. Mesîh xilaskarê dinyayê. Û gazî me kir ku em mizgîniyê bigihînin tevahiya cîhanê, ji ber ku tevahiya cîhan hewceyê Îsa ye. Û ji bo vê yekê em bi vê yekê dest pê dikin, tobeya rastiyên ji bo ku em jiyana herheyî bijerbînin û ji mirina herheyî dûr bikefin, divê em hemî ji gunehên xwe tobe bikin û diyariya xilasiya Xwedê qebûl bikin.